Temaşevanên hêja berî şeş salan operasyonên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ji bo dagîrkirina Efrînê dest pê kiribûn. 58 rojan li Efrînê şer berdewam kir. Şerekî giran bû. Tê bîra we yan na me roj bi roj Saet bi saet ew şer şopand. Di navbera şervanan û hêzên Tirkiye û çekdaran de ew şera çêbû. Lê li dawiyê Efrîn hate dagîrkirin. Ji ber wî şerî bi hezaran ji xelkê Efrînê koçber bûn. Ji wê rojê ve her cure binpêkirin li dijî Kurdan li Efrînê çêdibin. Xelkê Efrînê yên ku mane jî hema hema bêjin rojane rastî êrişan û zilmê tên. Ew jî li gorî raportên mafên mirovan ku vê yekê belge dikin. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Piştî şeş salan ji destpêkirina operasyona dagîrkirina Efrînê, sîmayê herêmê bi tevahî hatiye guhertin. Ji bilî desteserkirina nêzî 70% ji malên Efrîniyan, Tevahiya qad û kolanên bajêr bi konên ereb û turkmanên hawirde hatine tejîkirin. Bi dehan komelgehên niştecîkirinê jî li seranserî herêmê hatine avakirin. Komelgeha Yedil Ewn an ku destê alîkariyê li nahiyeya Şera nimûneyek e. Komelge ji 250 yekeyên niştecîbûnê pêk tê. Li ser rûbera 35,000 metreyên çargoşe hatiye avakirin. 50 metreyên çargoşe rûbera her yekeyekê ye. 12 firoşgehên bazirganî di nav komelgehê de hene. Yek binkeya tenduristiyê heye, yek dibistana heştpolî heye, yek mizgeft û pênc park hene. Zekeriya Husarî lêkolerê Efrînî ku bi hûrî rewşa herêmê û guhertina demografîk dişopîne û belge dike, amar û zanyariyên nû di derbarê komelgehên niştecîkirinê de dane Tora Medyayî ya Rûdawê. Îsal em karin bêjin rêjeya neştecîbûna pêkhata Ereb û Turkmen gihîştiye derdora 700,000 yanî bi zêdebûn 200,000 û her wiha kêmkirina rêjeya Kurdên resen ê Efrînê gihîştiye kêmtirî 25 ji sedî yanî em bêjin karin bêjin yek ser çar û kêmtir yanî her derdora 120,000 Kurdên resen roja îro Efrînê mane. Tevî ku em dizanin ino Efrîn serî sedî berî dagîrkeriyê serî sedî 95 Kurdê resen bûn. Her wiha heger em bêjin hejmara komelgehên niştecîbûna pêkhatin Turkmen û Ereb li Efrînê 33 komelgehên fermî, gewre, mezin bi şêwazekî endezyarî ku bimîne mane, yanî ji qatek û du qat û sê qat pêk tên. Her wiha zêtirî wan komelgeha bi fermî alîkariyê ji dewleta dagîrker werdigirin. Her wiha bilî bi deha yan jî em karin bêjin bi seda Ew komelgehên nişteciyê ê ku belavbûnî ê ne fermî, belavbûnî ser zemîna Efrînê her gundekî yanî heger em bêjin gundên Efrînê û navçeyên Efrînê 366 gund in, zêdetirî hew hejmara roja îro komelgehên nişteciyê hene. Roja bîstê çileyê 2018 an Êrîşa hêzên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê bo ser Efrînê dest pê kir. Piştî 58 rojan ji şer, tankên Tirkiyê ketin nav bajarê Efrînê. Bêhtirî 300,000 Efrînî neçarî koçberiyê bûn. Çekdarên opozisyona Sûriyê bajar bi tevahî talan kirin. Ji tiştên nav mal û dikanan heta otombîl û traktoran û pez û sewalê Efrîniyan talan kirin. Hisên Omer, Rûdaw. Di van şeş salên dagirkirina Efrînê de çi çêbû? Me tablo ji we re amade kirê. Grafîke bibînin. Efrîn bajar û herêmeke Rojavayê Kurdistanê ye. Rûbera Efrînê 3850 kîlometre çargoşe ye. Weke danasîneke Efrînê ji we re dibêjim. Ji sala 2012 heta 2018 ve ji aliyê PYD'ê ve dihate îdarekirin. Piştre idî rêveberiya xweser Efrîn bi rêve bir. Di destpêka sala 2018 de hejmara xelkê Efrînê. 550 hezar kes bûn, yanî nêzikî 96% Kurd bûn li Efrînê. Di rojeke weke îro de min got artêşa Tirkî û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê êrişî Efrînê kirin. Êrişa Tirkiyê û çekdaran 58 rojan dirêj kir di navbera wan û şervanên YPG û YPJ'ê de. Tirkiye di 18 Adara 2018 de êdî Efrîn bi temamî dagîr kir. Encamên operasyonên Tirkiye û çekdaran li ser Efrînê çi bû? Binêrin, 360 gundên herêma Efrînê ketine destên Tirkiye êdî, 498 kesên sivîl di wan êrişan de canê xwe ji dest dan, 696 kes birîndar bûn, ji wan 303 zarok, 213 jin bûn, 300 hezar xelkê Efrînê ku Kurd bûn, hemû koçber bûn. Koçberên Efrînê di çar kamp û gundên herêma Şehba de hatine bicîkirin, hejmarek ji wan jî derbasî bajarê Helebê bûn. Rêjeya Kurdan li Efrînê ku berê berî sala 2018 berî ku Tirkiye êriş bike were dagîrkirin, 96% bûn rêjeya Kurdan, niha li Efrînê tenê 20% Kurd mane. Ji destpêka dagîrkirina Efrînê ve 6000 kes hatine revandin û 2100 kes jî wendane.